Ji bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê gelek rewşenbîr û helbestvan û xebatkarên Kurd yên navdar û xwedî rol û qurbanî di ber doza Kurdî û mafê gelê xwe de derketine. Ji wan jî helbestvan û mafnasê Kurd Xelîl Sasonî ye. Xelîl Sasonî ji dayikbûyê bajarê Qamişlo sala 1944 an e. Xwendina xwe ya seretayî ta navendî li Qamişlo bi dawî kiriye. Piştre li Zankoya Helebê beşê mafnasiyê xwend. Di sala 1970 de derçû. Lê nikarîbû bi fermî navê xwe li sendîkeya parêzeran tomar bike. Ji ber ku nasnameya Sûrî jê hatibû kişandin. Wekû encam ji serjimêriya sala 1961 re ku rejêma Be'es ya Sûriyê pê rabûbû. Di sala 1981 de mafê welatbûnê vegerand û navê xwe li sendîkeya parêzeran tomar kir û ta sala 2009 karê mafnasiyê dikir. Meha Adar gerek navê te deynin manga Kurdî. Ji ber ku te civandin têk hemî şadî û şînî. Çi rojên reş, çi rojên geş di jîna miletê Kurd. Te wan tev de kirin rûpel di mêjû de dixwînî. Helbestvan Xelîl Sasonî di sala 2008 de rastî nexweşiya penceşêra pişkê hat. Piştre berê xwe da Batmana Bakurê Kurdistanê ji bo wergirtina çareseriyê. Tu berhemên helbestvan Xelîl Sasonî nehatine çapkirin ji ber rewşên taybet bi wî. Lê ji karê wî yê nivîsî sê pirtûkên helbestan hene. Ew jî bi zimanê Kurdî ne. Her wiha pirtûka Cegerxwînê Nemir bi zimanê Erebî. Grûpek ji stranên folklorî, amadekirin û komkirin. Grûpek ji pend û serpêhatiyên Kurdî. Her wiha gelek hunermendên Rojavayê Kurdistanê helbestê wî bi awaz kirine û strandine. Mîna strana Feratê Min ya hunermendê koçbarkirî Adil Hiznî. Helbestvan Xelîl Sasonî gelek xelat wergirtine. Mîna xelata Komîta Biryardanê ji bo baştirîn helbest bi boneya sedsaliya Barzaniyê Nemir di sala 2003 de. Xelata Festîvala Muzîka Kurdî li bajarê Silêmaniyê di sala 2005 de weke kesayetiyeke guhdêr bi folklorê Kurdî. Xelata Cegerxwîn di sala 2009 de. Xelata Festîvala Helbesta Kurdî di sala 2011 de. Her wiha di sala 2016 de xelata Palo ya Dahênanê wergirt. Di sê berçileya sala 2017 de Xelîl Sasonî koça xwe ya dawî kir û li goristaneke Batmanê bi xakê hate spartin. Qet li dinyê naşikin. Wey pisîko tu binêre çawa îrom te şikand. Wek çiyayê Hîmalaya tund û xurt im nahejim. Wey reben bahozê min rengê tsunamî te hejand. Ez giran im, ez pêdar im, ragirim xwe naleqim. Bablîsoka vîna min te kir kelemper û firand.